Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi hamden yuvasi ni'amehu ve yukafi'ul mezid. Kek wela bi ser aviya li min digere ez ê îsa şerbetê bikim. Tamam. Semî'l-alîm mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ew ezene ya zilamê jinika ku mêrê wê ber de îzin bide. Deng ji ba te tê ya. Fî seferê hecî, îzna ku here hecê, ew tîcaretî ya sefera tîcaretê pîreke tîcaretê dike ji xwe re. Thumma wecebet idde wacib bû fî terîqî di rê de yanî berdan çêbû. We mêrik merdîyelim felaha jinikê re heye er-rucû'u wel-mudîyû kare vegera mala xwe û kare sefera xwe dewam bike. We ye jinik mu'tedetun fî seyriha di seyra xwe de jî di idda de ye çimkî çê bîye yanî artiq iddê mirinê ye ya iddê telaqê ye ya ê fesxê ye mesela. Fe în madat eger jinik sefera xwe dewam kir we belegetil meqsed çû Mekkê çû Medînê filan eqamet fîhî ew ê qayîm bibe di meqsedê xwe de li qedayê hacetiya ji bo îhtiyaciyê xwe temam bike heca xwe ziyareta xwe sümme yecibu rucu'u di pê re jî veger fîl hal piştî ku îşê wê qediya çima li te'teddel baqiyete fîl meskenî eddê mayî di malê de derbas bike. Men. Fe în kanetil iddetu tenqadî fi't-terîqî Faydê zemanê berê riya hecê bi ew dewar heye. Şeş me bi zorê çûndin û hatine. Wisa ve wecebe rucû eyda fil asah. Çima? Lil qurbî min mewdi'il iddetî. Çimkî nêzîkî mewdi'ê iddê bira veke. We în lem temdî eger temam di seferê de derbas nabe idde, Ihteddetil baqiyete ew ê mayî dewama bike derbas bike fî meskeniha di mala xwe de. Welew wecebetil iddetu qeblel xurucî berî ku îzna seferê daye berî ku ew ê here seferê efendim mêrik mir we ya xwe de hevdu berdan qeblel xurucî meskeniya lem texruc minhu ji meskenê xwe dernakev ew ba'del xurucî minhu lisseferî Yaxud idde çêbû di piştî derketina ji seferê re, ama welem tifariq umran el beledî, ji belediya hudûdî derbas nekiriye, lezîma lazimê jinikê ye el ewdû îleyhî, ewda bi bal meskenê ve, çima? Lienna lem teşreh fî seferî, dest bi seferê nekiriye. Mele. Weqîle, qîle gotiye, Tetexeyyeru beynel ewdî wel mudî, Mixeyer e di navbeyna vegerê û çûndinê de. Çima? Li tedarruriha bi terkihî bi el mufewwitî li xeradiha. Çimkî jinik zirar dibîne bi terka seferê, ew terka ku el mufewwitî fewta difewitîne li xeradiha ji bo xerada jinikê paseporta xwe ya heceyê çêkiriye, çend salan miraceet kiriye derneketiye, îsal bi zorê derketiye bi rehet e. Men. Weqîle fî seferil heccî tetexeyyeru, Di sefera heccê de bi kêfa xwe ye vegere jî kare vegere û darbas here jî kare here. Emma we fî seferil hecî tetexeyyeru we fî seferit tîcaretî yelzemuha el ewdu gere vegere. Qîle. We wel umretu kel heccî fî cemîî ma zukîre, umre jî ew jî weka heccê ye, yanî kare here, kare vegere, ewa çû dinê de jî dibe, veger jî dibe, ema li gorî jê re kîja baş be bila yek. Mene. Welew xerecet îlâ xeyrî darîl melûfetî li suknaha, Ew darê ku hînî wî darî bîye, yanî ji ewkê xwe re, ji bo sekina xwe re, mesela wekî em bêjin yazlixa ye. Yanî xeyrê me'lûfe ye, yanî mala wê ya eslî nîne, maleka din e, rabû çû wê derê. Yazlixa li mala eslî nîne, yekî bi yazlixa diyerim. A çû, eger çû wê derê, tamam. Û fetullîqe. Û fetelleqe mêrik wê berda, we qale ma ezentu fil xurucî û îzn nedaye ku derketinê, tuddiqe mêrik ê bê tesdîq kirî bi yemînî sondekî li tesdîkê xwe. لأن الأصل عدم الإذن فيجب رجوعها رجوع jinikê في الحال vegere إلى دار المألوفة bal darê ku daîmî tê de bîye hînî wê derê bîye. Ji bo ku di wê der de be ez olam heqê suknayê û nefeqe mefeqe bikeve stiyê mêrika. Belê. Belê. Welew wafeqeha ala l-izni fi l-xuruci mêrik got wela eh tamam min îzinayê da wû biderkeve la yecibu r-rucu'u fi l-hal. Bira yanî ne wacib e ku ana vegere. Edê xwe kare edê xwe li wê biqedîne. Belê. Ana kîngê vegere bi serbest e ye. Belê. Welew qalet neqeltenî ey ezente lî fi neqleti fiha ila hadihi ddari te îzna min da te ku here vî xanîyanê ka. Yanî te min bir, te min bir, te min bir. Ey welew qalet neqeltenî yanî çi yanî ezente lî fi neqleti Te îzin daye ji min re ku ez neqil bibim û neqeletî fe e'tedde fîha ez iddê xwe tê de biqedînim feqale bel ezentu fil xurûcî îleyha min îzin daye ku tu herî wê derê ne ku tu iddê xwe li wê derê biqedînî lê hacetî ji bo îhtiyacekî min îzin daye zekerha û mirî jî wî îhtiyacî zikir bike. Ê. Ez zonan. Ew fe'tedde welew welew qalet neqeltenî feqale bel ezentu suddiqe. Ew seyda. Welew qale mêrik bibêje, jinik bêje qalet neqeltenî feqale mêrik bê kî bel ezente fil xuruc. Bel ezentu tu. Bel ezentu rast e fil xurucî îleya min îzna min îznê dabû ku di derê bal wî memleketî va lî hacetî. Tamam wî darî va suddiqa bi yemînî. Sonda xwe ew ê bêje sonda xwe ê bê kirin ew ê bê gotinayê bê qebûl kir. Yanî ew ê mêrik bibê mecbûr ne îhtiyacî îzna te dabû min yanî boşî boşî ne îzna te nedabû a. Welew qalet neqeltenî feqalet feqale bel ezentu li hacetin suddiqa alel mezheb. Yanî ev ya nabe îzin, nabe îzin sankî. Pirê welew qalet jinik got neqeltenî ey ezente lî fi nuqlet neqletî ila hadihi darî fe'tedde fîha ez vi da edê xwe biqedînim te îzina min dabû. Feqale bêrîkî got, Bel ezentu fil xurucî îla min. Îzna ku tu edê xwe vita biqedînî nîne, îzna ku tu werî vira min dabû. Lê hacetîn zekeraha dike û jî îhtiyacî bike ê adê çi ye? Fe'tedde fil ûla an fe'tedde fil ûla fil meskenil ûla wê jinê Fe'tedî, pardon, fe'tedî fil ûla. Fe'tedê ya, fe'tedê. Fe'tedî fil ûla. Di evê ewil da were eddê xwe bikişîne. Min îzin daye tu jî di meskenê ûla da eddê xwe derbas ke, suddiqe bi yemînî alel mezheb. Yanî mêrek îzna wê nade ku di suknayê di diya da eddê xwe bikişîne. Divê gere tu werî di evê ewil da bikişînî. Eger ku wî ya wayî son bêj son bixwe qebûl dibe. Tamam. Çimkî belkî carkî jî divê ezen tu min îzin daye ama son bixwe divê ku îzina ku eddê ku tu biqedînî nede. Jinik divê ku efendim ji bo eddetê re biqedînim. Di vir de îxtîlaf çêdibe me gotina merî qebûl. Tamam. Çima li'enne el-asle ademul izni fi'n-neqleti di neqlê de îzin nedaye sadece ji bo îhtiyacê îzin. Na na esl edem edem îzin e. Gava ku esl edem îzin be û îxtîlaf kete rastê diçe bal eslê xwe ba. Mêrik gotina mêrik qebûl. Erê. Wa muqabîlu muqabilê mezheb tesdîquha tesdîqa jinikê bi yemînîha çima li'enne zahîre me'ha zahir bi jinikê re ye bi kewnîha fî salîsetî. Na fî sanîyetî. He? Li kewnîha bi kewnîha fî sanîyetî ew vayê yanî weka ku destê wê de delîl heye vayê li vayê li sukuna de diyaye. Ew bi xwe li sukuna de diyaye. Salîsetî nîne, saniyetî ye. Saniyetî ye no. Allah, a min çima yanlış e ya? Ew nuqta wê çiye gihîştî ya? Belê. Belê. Fi saniyetî. Wehema qewlanî mehkiyanî her du qewl jî hatine hîkayet kirî, Fîma lew îxtelefetî zewcetu we warîsu zewcî. Di vir de îxtîlafa her du qewla ye, jinik û marisê mêrik îxtîlafê kirin. Yanî jinik got kî ku îzna min daye ez herime xaniyê ware ez çûmê kî îzna min daye, warisa jî got efendim îzna te nedaye, di vir de îxtîlafê kirin. Wel mezheb tesdîq wiha tesdîqa jinikê ye ku waris bin. Çima lîenneha jinik a'refu bîma cera bûybayê ku carî bîye mîne li warisî, ji warisê tiştê ku carî bîye jinik diha zanayê. Bi xîlafî zewcî, bi xîlaf mêrik ku îxtîlafa mêrik be gotin wek mêrik e. Eger îxtîlafa jinikê û warisa be wê gavê gotina jinikê qebûl. Ez olan. Lienna e'refu bîma cera minel warisî. E'refu minel warisî ya muteliqê bo derva ba. Yanî ji jinikê û ji waris jinik diha zanaye. Ema ji jinikê û ji zewc, zewc diha zanaye. Ha. Ne wisa? Yanî jinik ji warisê diha zanatir, ema ji mêrik diha zanatir nîne. Mêrik xeza wî çi be ew e. Tamam. Yanî ji jinikê û ji waris gotina jinikê qebûl dibe, ji jinikê û ji mêr jî gotina mêr. Belê. Ve menzilu bedewiyetin ve beytuha min şe'rin kemenzili hadariyetin. Jinika guçebe çolê, çadira, û wek mala wê ya ku ji çadirê ye, ji miya ye. Ya jî holik molik e, weka holikê ye, weka mixarê ye, weka. Çadirê ew kene yanî koçerî. Erê. Çadirê koçerî. Erê. Çadirê koçerî ne. Aha. Ewana bin menzela bedewiyetê we beytuha beyta bedewiyetê ku ji miya be wekî menzela hedariyetê ye. Erê weka van malê me tê hesab. Meskenu lehu mesken ji mêrik re be we yeliqu biha û layiq jinikê re jî layiqek mesken gî wisa xweş e yanî teeyene ew mesken mueyen. Tu çûyî ku derê? Ha? Te atlatmiş kira. Ya. Ve menzelu bedewiyetin ve beytuha min şe'rin ke menzeli hadariyetin fe aleyha li ser jinikê ye mulazimetuhu milazimeta wê beytê ila inqidai iddetiha. Fe in irtehale fi ethnaiha di esnaha idde da irtehale qewmuha qewmê wê ji wê derê rabin irtehalet me'ahum ew ê ji bona rabe liddarureti ji bo mecbûriyetê. Evana gocebe ne mecbûrîye wê rabe ebelê. Fe in irtehale fi esnaiha qewmuha îca ew ehluha qewmanî me ehlê wê rabe yanî ku ayla wê mala wê goçeba wê miletê wê li wê ye ama mala wê zilamê wê tî mîyê neke tune ew radibin feqet we fil baqîna quwetun We ededun, di mayiya de jî hem quweta ku ew ê keskî li wan bê zulmê bike we ya û sayiyê wan jî hene. Seyda, Seyda, ez welamê te me, ka îbaret sa bixwîne. Dibe kî ba. Ew ehl, ew ehl wa feqet, yanî mala. Fe irtehale fî esnaiha qewmuha qewmê wê Yanî eşîre eşîre tev çû. Eşîre tev çû ew ê here. Irtehalet me'ahum lidarureti mecbûrî ew ê jî bere. Îca ew ehl wa mala bavê wê çû feqet. Ehluha ehlê wê tenê. Feqet yalnız ehl çûn qewmiyetê wê li wê derê ma. We fil baqîne di mayiya de quwetun we ededun. Hem quwet jî heye hem sayiyê wan jî hene yanî kesî ku bê wan Te'deyê bike zirar bike jinikê tiştî wisa tune ye. Tamam. Feqîle wê gavê te'teddu beynehum di navbeyna Navbeyna qewmê de qewmê de hinka gotiye baqiya de. Erê. Ew ê idda xwe derbas dike bi teyessurîhî ji ku miyeser dibe wel aseh tetexeyyeru beynel îqameti wel îrca. Tamam. Xweş. Bimîne here bi kêfa xwe. Çima? Li'enne mufariqetel ehlî usretun, Mufarqeta ji ehl bi qewmê re here zehmet e. Yanî ku ji mala bavê mala bavê xwe biqete, usretun muheşetun, belê. Muhîşetun wê dixe wehşet. Mene. Ve îzâ kânel meskenu memlûken lehû malê mêrik be ve yelîqû bîhâ û jinik jî jê re uygun e yanî pê ewka wê îzametiya kirameta wê pê değera wê pê naşkê yanî. Mene. Teeyyene wê gavê ew mesken mueyyen dibe ji bo li en te'tedde fîhî vê xwe tê de biqedîne lîma teqeddem. Mene. Wela yesihu bey'uhu illa fi iddeti zati eşhurî. Ne sehîh e bey'uhu, bey'a wî meskenî ku tê de ye û layiqê pê ye, bifiroşe îlla di iddê meha de, çimkî iddê meha zû diqede ye. Erê. Zati eşhurî. Feke müste'cirî. Belê. Wekî müste'cirekî, wekî ecîrkî yanî ku. Me ya weke kirêcî ye yanî piştî ku bifiroşin ne wisa? Wextê ku bifiroşin ew jî dibe kirêcî. Ew jî wexta bifiroşin jî ew ê dîsa dewam bike yanî hûn bi dê xwe li wê derê derbas bike yanî. Belê. Heta ku îdê wê hebe teslîmî wan nayê kirin. Belê. Weqîle qîlekî gotiye, Feyesihu fil azher kema teqeddeme fî babil îcaret. Efwen, feke müsteecîrî feyesihu fil azher feyesihu fil azher kema teqeddeme fî babil îcaret. Çawa yanî feyesihu? Müsaade bike. Wexta ku bey'a wî caîz e, ne ware ew jî wekî müsteecirekî ye vê çimkî wekî yanî bi îcaretê de be. Feyesû bi seyyi'etil azab kema teqeddeme fî babil îcaret. Di babê îcarê de jî derbas bû ku xaniyê îcarê be jî ew xanî layiqê bi jinikê be edê xwe tê de derbas ke dibe ye. Sahîh. Mene. Ve qîla batilun qet'a Gêrekî gotiye ku bê firotanê bibe mesela îcarê batil e. Mene. Wel ferqu çima ê wê be dibe û bi firotan be batil e, ennel müstecire yemlikul menfiete, müstecir malikê menfietê ê ku îcarê girtiye, ê ku îcare kiriye. Na na, ez zonan, ev ê ku ev ê ku xanî ücret dike ew ji xanî menfietê dibîne. Ennel müstecire yemlikul menfiete, müstecir ê ku îcare dike menfiet ji wî re ye. Erê. Wel mu'teddetu la temlikuha, malikê ew kê menfietê Menfiet kê ji xanî nabîne, belê. Fekeennel mutalliqe ba'ehu, Sankî ku mutalliq bi firotîkê. Vî meskenî. E, çawa mutalliq firotêkê? Yanî wê gavê, ew gavê çi ye? Batil e ye. Yanî gere ew nefiroşe. Gere nefiroşe. Çimkî wexta ku bifiroşekê, jinik çi dibe? Jinik mexdûr dibe. Belê. Ve îstisniye ve îstesna menfietehu li nefsîhî middeten me'lûmeten ve zalike batil. Men. Min ê dîsa xeber bêşî re bêjin. Çê bû çê Ve qîla batil. Wel ferqu çima ferqa ku ve la yesihu bey'uhu îlla fî iddetî zatî eşhurîn wexta edê zatû eşhurî be feke mustecirîn. Tamam. Wekî yekî ku ji xwe re îcare kiribe wî awayî jinikê tê. Wê gavê sehîh e. Qîlekî gotiye efendim batil e, kesîn wela batil e. Çima ferqa ku sehîh e û batil e, çima sehîh e çima batil e ev e. Ennel mustecîre ê ku xanî îcare dike yemlikul menfîet. Menfîet ê ku îcare dike menfîet ê wî ye. Wel mu'teddetu jinika ku di idda ve la La temlîk wa malikê menfîetê nîne. Belê. Edê xwe bi qedî nehere. Tamam. Fekeennel mutellîqe mêrik baehu meskenê firotiye ku mistecirê firotî ki û we îstesna menfîetehu lî nefsî binê ez firoşim te ama menfîeta wê ji min re be çimkî pîreka min di vira nêka de edê xwe da xwest. Middeten me'lûmeten. Ve zalike batil. Bey'a şertlî batil. Eva şertlî ya, eynî bele rast. Bey şertlî ye. Çimkî divê ez bifiroşim te, ew jî dibî temam min qebûl. Ama bi şertê ku ev ê jina min tê de eddê xwe derbas bike. Ev ya te bey'a şertî ne. Belê. Ew mistear e ya bi îare. Yanî tê de bi heta ku jî xwe diqedînin binê te Seyda, Seyda. Bê ha. Mesela yek xanî ana difiroşe. Divê ez heta sê me tamam ez difiroşim te ema heta sê mehan ez heta ji xwe re xanîkî dibînim mala xwe bar dikim. Ev ya divê tamam ez qebûl dikim. Nabe. Alo. Ew ya nika ser min. Ew ya qelt çênava. Çawa qelt çênava? Am kî bijin çê? He? Qelt çênava. Yani nabe viya. Jê istisna bike nabe. Seda, di firoşekê divê heta sê ma mehekî ji xwe re xanî dibînin, heta sê roja heftekê xanî dibêjin. Ev ya heta ku xanî neyê teslîmkirinê, teslîmî mêrê xanî bi teslîmkirinê jî mal derxistin e. Teslîmiyetê tune. Yanî milet wisa dike ana. Ama sehîh e ne sehîh e nizanim a. Ha teslîmiyet tê tune. Ha teslîm nabe xanî ya nayê teslîmkirin. Ne wisa? Yanî di vî middeyê de xanî nehate teslîmkirinê. Deprem çêbû, xanî xerab bû ji kîsî kê dere? Wala ji xwe ser wî newayî bi hev dikevin belê. Ha ji kîsî mêrik dere, êk tê de ji kîsî wî dere. Belê zor. Mesele dibe. Belê xêr e. Ew mistear e. Belê. Ew ve îza kanetil meskenu lehu ve îza kanetil meskenu mistearen. Belê. Mesken mistear be yanî îare kiribe jinka gotibe tê de erdê xwe biqedîne. Lezîmeta lazimê jinikê ye lazimê lezîmeta lazimê jinikê idde fîhî di wî mistearî de. Na na ez olam. Lezîmet lezîmetil mer'etu ha meskenê fîhî di wî mistearî de. Lezîmetha fîhî lazimê jinikê ye iddê xwe biqedîne fîhî di wî meskenê mistear de. Yan lezî ew demîra hayê raje ba çi vaye? Lezîmetil Lezîmetil iddetu. Lezîmetil iddetu ha idde lazimê jinikê ye fîhî di wî mesken mistearî de. Iddê xwe gerek jo de biqedîne. Erê ya. Fein rece'el mu'îru ê ku îare daye vegere we lem yerde bi ucretî û bi ucretê jî razî nebe bi hela xanî min e derkeve. Min însanî dabû we nuqîret ew ê jinik ji wê derê bê neqil. Belê mecbûr e. Bi xîlafî ma îza radiye bîha bi ucretê fetelzemul mutelliqe ucret wê gavê lazimê mutelliqê ye. Mêrê wê. We la tenqulu jinik ji wê derê neqil nabe. Belê. We keda müsteeceren inqadat müddetuhu. We keda müsteecîrun e ez müsteeceren nîna. Gere elîf li wê hebî, elîf tune li ber rê. Tuna, ber rê tune ye. Na. Allah. We keda müsteecerun inqadat müddetuhu. Yanî me got ez wan ew mistearen îca wekeda mistecerun yanî xaniyê ucretlî be jî înqedet midetu ew ê xanî ewkê xwe diwe biqedîne. Midê wî qediya be wê çi bike ew ê mêrik jinik yanî mêrik ya wê neqil bike ya jî îcare qebûl bike ew ê dewam bike. Aha belê wa ji xwe dibêje feyne ha. Mêrik îza lem yerde malîk çend hal e îza lem yerde malîku bi tecdîdî îcaretî. Tecdîda îcaretê tenqulu minhu ew ê jinik jê rast. Ha belê. Bi xilafî ma îza radiye bi zalike bi îcarê ew ê mêrik heqê îcara wê. Belê. Ew memlûken leha îca xanî malê jinikê be îstemerret fîhî luzûmen. Belê. Luzûmen ew ê dewama iddê xwe di wê derê de bike we talebetil ucrete minel mutalliqî Ê bîca heqê ku tê di xaniyê xwe de çimkî heqê mana min aîlê te ye. Îca di xaniyê xwe de ma min te heqê îcara min bidî. Belê. Qalehu sahiba el-Muhezzeb we-t-Tehzîb. Belê. Hekeza. Ve qale Saîb el-Şamil ve geyruhu ve sahhahehu fî asli el-Rawdetî, Tetexeyyeru beyne el-îstimrarî fîhî bi îaretin ew îcaretin. Muxeyyer e jinik di navbeyna dewamkirina di vî meskenî de bi îare bira bide mêrik we ya xwe de bira bi îcare bide mêrik. Ez zonam, binê na na. Binê istamerret fî biaretin ew îcaretin ve huwe ewla we beyne telebî we beyne neqlî îla xeyrîha. A wê bide ber heva. We beyne telebî neqlî îla xeyrîha. Ha, ewsa ya. Qala Saîb Şamil we xeyruhu we sahhahu fî asli rewdetî gotiye tetexeyyeru beyne l-îstimrarî fîhî di vî meskenî de dewam bike bil îaretîn ya îcaretîn. Ku dewam bike îstimrar ewla ye beyne l-îstimrarî we beyne telebî neqlî îla xeyrî. Îaretîn we îcaretîn ku tetexeyyeru we beyne telebî neqlî îla xeyrî. Jinik mixeyyer a. Tamam. Yanî kare bi ucre, bi îare û bi îcare di wê der de dewam bike ya jî ji wê de here bikeve cihê din. Nabêna dewamkirina di mesken de dewam bike bi îare we ya îcare we we îstîmrar ewla we beyna talebî neqlî îla xeyrî. Kare bêje kardeşim xaniyê min e min heqê sekna min aîdê te ye bibe cihekî din ê ka. Belê. Ne wisa? Belê, çêbû çêbû. Fe in kana meskenun nikahî nefîsen. Belê. Wexta ciyê ku lê nikah hatiye kirinê mala ku mala wê bî wexta ku wê anîne ciyê xweş bîye. Yanê ji halê pîrekê ji halê pîrekê zêdetir e, xanîkî pir luks e. Felehu ji mêrik re ye en neqlu îla laîqîn bî. Yanî xanîkî bi layiqê bi wê kare ji wê derê wê derxe bibe xanîkî din. Wî ve yekî erzan a, belê. Ew xesîs e ya pîs e. Îca ji değera wê biçûktir e. El îmtîna'u min el îstimrarî fî. Bê qardeşim ji ku ji te qetiya me evî xanîya ne layiqê bi min e, sibê idê min biqede xinik bê min di vir da bibînin nayê min naxwazin, min bibe cîkî baş. Belê. Belê. Fela el-îmtina'u min el-îstimrari fî û jê re heye el-îmtina'u min el-îstimrari we talebî neqlî îla layiqîn bîha. Ya ev ya ya bî. Kare kare dewam jî bike kare bêje tim bî cîkî diş. Belê. Kare cîkî diş. Belê. We heydu tenqulu wexta ku neql bibe yenbexî en tenqule îla qerîbin min el-menqûlî anhu. Ê ku jê neql dibe re cîkî nêzîkî wî. Ha, bi hesebî ma yumkînu. Bi hesebî ma yumkînu, bi qederî îmkan. Bi qederî îmkan, belê. Ve zahîru kelamihim, kelamê fuqeha, enne zalike wacibun, ev nêzbûn wacib in. Ha, belê. Ve îsteb'ede el-Ğezalî el-wucûbe, gotiye ku wacib e dûr e, ve tereddede fîl-îstihbabî, gotiye eceba musteheb e ne musteheb e. Ew jê tereddudê kiriye, gotiye wucûb tune. Tereddudê kiriye ku Ğezalî. Gotiye wucûb tune, belê. Weleyse lehu musakinetuha ve mudaxiletuha heysu faddalet ed-dara ala sukna misliha lima yeq'u fiha fihima min el-xelweti biha ve hiye heramun kel-xelweti bi ecnebiyyeti. Weleyse lehu ji mêrik re nîne musakinetuha pê re eynî di wê odê de pê re bisekine. Nawa re. Wa mudaxiletuha re pê de seriya lêxe wisa nikare yetkiya wê bihayî tune. Belê. Heysu faddalet id-dare ala sukna misliha, wexta ku te îxtiyariya xanî kir ser yekî weka wî yetkiya mêrik ku here pê re bisekine seriya lê xet tune. Çima? Lima yeqe'u fîhima di misakinet û mudaxiletê de minel xelwetî biya ew ew bi hevan tek dimînin we heye xelwet jî heram in kel xelwetî bi ecnebiyetê çimkî hatiye berdanê wekî xelweta bi ecnebiyê heram e ev jî heram e. Sida xulwet e ya xelwet e? Xelwet. Xelwet e tamam. Fe in kane fî darî mehremun leha di xanî de xwişka wê jî em bêjin heye mumeyyizun zekerun a birayê wê heye di ew mehrimun lehu mumeyyizun ya merivê mêrik tê de hene mehremê mêrik tê de hene unsa îca mehremê wî ne mêr in pîrek in ew zewcetun uxra pîrekeka wî tê de ye eka din tê de ye kezalîke a ew emetun ew îmraetun ecnebiyetun caze durust. Deme. Tamam e. Caza ma dikire çima li întîfa el mehzûrî fî ew memnûîyeta ku xelwet çêdibe ew ya çênabe. Lakîn yukrehu dîsa mekruh e, çima liennehu la yu'menu me'ehu en-nezeru emîn nayê kirinê digel Wî mehremî jî nezer ji nezerê nayê nayê ew kirin belê. Nayê emîn ew ê nêrtin çê bibe hela hela pîrekan bila me berda û işte law çiqa xweşik bûye filan. Ez wilam ku lê nenêre çima îcar diçe seriya lê dixe. Ku seriya ewa jî ku çima berda wisa bêje. Hena îşe bêlo me belxwe. Yanî ha belê. Wela ibrete bil mecnûnî we sebiyî lezî la yumeyîzû, Mecnûn tê de hebe, sebiyê min xeyrê mumeyîz hebe îhtîbar pê nayê kirin. Ay ew çaxê nikare here seriya lê xwe belê. Em bisekin ya merin. Welew kane fî darî hucret. Sê rêz maye wî lê. Welew kane fî darî hucretun. Belê. Di xanî da oda heye. Fesekenaha di wê hucretê da sekinî eheduma ya mêrik ya jinik û wel axeru el uxra a di jî ê di tê ra sekinî. Erê yanî mesela çend çend Belê çend odê wî ne belê. Tiştê ku meriv jê menfîetê dibîne yek be ke metbex we misterah we mes'ed île sedr. Merafiq yanî ew kê wê ne a yanî Tiştê ku meriv jê menfîetê bi hev re dibîne. Bölüm bölümê wê ye. Bölümê ku meriv jê îstîfade dike tev yek bin. Mesela weka metbexê weka cihê îstirahetê belê. Eger wisa ke misterah û misteheb û mes'ed île sed'î uşturî te mehrîm mehrem mehrem wacib e. Hedren minel xelwetî fîma zukîre. Tamam we îlla fela. Mene. We îlla egê ku ne yek bi ayrî ayrî bin fela yuşteretu mehrem ne şert. Mene. We yenbexî. Mene. En yuxleqe beynehuma nabeyna wan bê qapatkirinê mîn babîn qapî mapî bê qapatkirin. Mene. We en la yekûne memerru ehedihima yemurru fîhî alel uxra yanî gêçita yekî li ser ê din. Ehedhuma ya ihdahuma ez vana. Ihdahuma yemurru fîhî alel uxra. Ha, bele. Kema îşteretahuma çawa ku şert kiriye her diya jî. Yanî ger wetî gere Sahîbü tehzîb yanî rêya wan rêya wan ne li ser hev be ez vana gere rêya wan ne li ser hev be. Erê. Bele. Ev îştîrata mehrem û rêneserhevbûnê Sahibê me tehzîb û tetîmê û xeyrê wan jî, Hezre minel xelwetî fî zalîke, tirsa ku belkî xelwet çêbibe ji bo ku çênebe şert kir. Ez wan. Bayê meriv di bînayê de ye û mes'eda merteba yek e û te dît tu diçî ber esansorê tu dibînî wey pîrek jî di esansorê de ye tê çawa bikî? Têbsekinî ew ê here pêncî beklemîş bikî birê. Yanî yanî carkî du car sê car yanî ez bikim ê dinê nake ava yanî dikeve van dûr me ha. Belê. Temamê bînayê ne wisa? Êrê wisa ya. Temama bînayê ku tune ne wisa ye. A a te jî wisa ye belê. Ve minhum men lem yeşteriti saniye. Belê. Şertê mueye şertê didiya ku çi bû? Gere dixanî hebe derî xapalî mapalî filan Na şert na nekê şertê ema. didiya Seyda şertê didiya gere memerra wan ne yek be. Îşte ma yanî şertê didiya ku gere En la yekûne memerru ehedîma alel uxra nîn be, îhdâ alel uxra nîn be. Îca hinka diye şert nekiriye. Yanî di esansorê de me bikare be bira. Fil beyteynî minel xanî. Berê hewş bûn, di her hewşekî de du ode û ji malkî re bû, du ode û ji malkî re bû. Kema fil beyteynî minel xanî. Çawa yanî? Yanî mesela xanekî hewlûkî de du mal heye. Di hewşekî de du mal, belê. Du mal. We suflun we ulwun ke darîn we hucretîn. Jor û jêr wekî xanî û oda xanî. Erê. Tîma du kîre ji çi? Li'ennehu în ittexedetil merafi'u în În ittehadete. A, în ittehadete, belê. În ittehadetil merafiqu, merafiq yek bin, tiştê cihê faydalame. Pêştorî te mehrem. Belê. Ve îlla merafiq ne yek bin lem yuşteret. Mehrem ne şert. Ne şert e. Belê. Esabekumullahu xeyren kesîra.